Li ser vê mijarê jî bêhtir radiwestin. Rojnamevanê Kurd Nûredîn Osman li vê derê li stûdyo mêvanê min e. Birêz Nûredîn dema te baş be, spas ji bo amadebûna te. Bi derxistina van biryaran PYD dixwaze nifşekî çawa derxîne gelo? Spas ji bo we jî, ji bo temaşevanê we, ji bo mêvanên hazir û berî we. Taybetî di vê rewşa niha de berî em bêjin meseleyên biryarên aborîyan, terbewîyan, tenduristiyan tiştê wilo PYD dest pê kir biryar dijî tevgera siyasî derxist. Yanî ENKSê û partiyên wê û derxistina siyasetvanan, ser lîderan, rojnamevanan xwedî evê destebicêr giş ji meydana kurdî dûr xistin ji bona ew bêje ez serwerê û destê bilind im ê vî welatî ê vê navçeyê ji bo tenê desthilatê arê bike. Piştî ku evana çûn îca bên êrîşî îca civakê dike, civakê ji hev dixe eşkere. Niha dibendiyekê çêdike ev biryara hanê. Ji bo çi? Ji bo ji dibendiyekê çêdike. Ez ê ana li vir rûnê min ê şerê bikim, yekî din wê li wir rûnê wê piştevaniyayê bike. Ji bo vê ji bo vê haleta hanê, ji bona yek şer bi yek bi dij bi yek pê re bi, gerek PYD heger zerrak heyvanekî hestê netewayetî pê re heba, gerek ev biryar nestandaya. Heger bi rastî zerrak kurdatiyê pê re yî, ji ber hevxistina civakê yan tu bêjin dijatîkirina. Yanî bi van biryaran çawa civak ji hevxistinê re birêz? Van ez ez dijî wê im. Wê hinek bên alîgirê yên bên pê re ne. Û em ê di qirka hev kevin. Em bi van tiştan mijûl dibin. Di wextekê de gi Kurdistana Rojava, navçeyên din, miletê Kurdistana Rojava giştik berniga çûyî, gef hen li ser îştiyahek Tirkî, meselen meselê aborî xelk nema karin kar bikin, jiyan ber û zehmetiyê û dijwariyê vdere. Prosa xwendinê ja ji xwe ke an em ser hazir in. Ketî bûyî krîzek ji xwend xelkê re niha. Lawkekî te hebe, zarokek te hebe, tu bixwazî bibe bidi xwendinê, ev em bêjin xwendingehê PKK çêkirin, PYD çêkirin li Kurdistana Sûrî. Çi rêbaza gianî, çi mifaya zanistî tê de heye. Yanî di warê exlaqî de, di warê terbewî de, di warê zanistî de çi nirxê wê heye, çi bihaya wê heye, çi qîmetê wê heye. Ev xwendevanana pêş dikevin fikirîyen, pêş dikevin terbewîyen, pêş dikevin exlaqîyen, mejiyê wan di matematîk de, elûm, zanistê de, evê din de pêş dikevin. Rêje heger hebe jî gelekî kêm. Zimanê kurdî zimanê xwe pêş. Ya pirsgirêka Kurda li Kurdistana Rojava û hemû parçeyê din timî ev pirs bû em çima ne bi zimanê xwe dixwînin. Yanî kesek tune jî zimanê xwe hez nake û ne vana hatine me fêrî zimanê kurdî bikin. Jixwe zimanê kurdî êk ji bakurê Kurdistanê ji me re anîn yan ji Kurdistana Bakur gelek çewtî tê de ye. A me paqij û resen e li Kurdistana Rojava. Yanî nêr û mê tevlî hev kirine ew nizanin wek me bi kurdî biaxivin. Kurdiya latînî ji cem me derketî Celadet Bedirxan ji cem me çêkirî û zanistê me yanî zanayên me nî ziman bi gelekî jê wan xurttir in. Yanî hatine masî fêrî avjeniyê bikin û çûk jî fêrî firê bikin û ev ne karê wan e ev ji me tê xwestin û me zimanê xwe parastî niha li Kurdistana Bakur bi qasî ki xelkê wê li meydana PKK'yî bi qasî ki bi tirkî diştexilin diaxivin naaxivin bi kurdî. Meynema li Kurdistana Rojava xelkê me diçûn zanîngehê Şamê û Helebê xelas dikirin, xweşik nizanîbûn bi lehca erebî biştexile bibûre, ji ber ku kurdî resen û esas bûn cem me. Erebîkek diştexilî xwendevanê Şamê û Helebê bi a fisha diştexilî, nizanîbû a meydanê ji ber ku di malê de û di bazarê de bi kurdî diştexil. Yani tu dibêjî bi zimanê kurdî îstiqlalê pê dikin. Eynen ez vê dibêjim, taban, taban îstiqlala zimanê kurdî texlîfa siyaseta xwe yê reş bi vî tiştî dikin, ma wê ê diz wê bêz diz in. Bibê na wela ez hatim min mala te diparêzim. Û bi erebî dibêjin hamiya heramiya ê parastina te dikin diziya te dikin. Ew ew propaganda reş a dixwazin têxin serê zaroka de nabêjin wela em hatine xelkê bikin apoçî, nabêjin wela em xelkê hatine bîr û ramanê xwe serê wan xin îdeolojiya hizbî têxin serê wan, propaganda hizbî têxin serê wan. Na wê wan bînin zarokin dibêjin van wan fêrî zimanê kurdî dikin. Xelkek din dibêje baba ev ev sîstema te daniyê ev rêbaza te daniyê ji bilî gine mu'terefe muedlece. Û em vêya qebûl nakin, em ne ser vê edlecê rabûne. Tê dibêje ez dîmoqratî me. Te çûyê Partiya Dîmoqratî çêkiriye. Quwat Sûriye Dîmoqratî ye. Hizb el-Îttîhad Dîmoqratî, El-Îslam Dîmoqratî, El-Seyf Dîmoqratî yanî buhara dîmoqratî heyî, Îslama dîmoqratî heyî, havîna dîmoqratî heyî. Hemû tiştê te dîmoqratî de bihêl xwendinê jî xelk dîmoqratî be. Heva ana li Herêma Kurdistanê, Hikûmeta Kurdistanê medreseyê Tirkmanî li cem wê hene. Ê Ermenî hene, ê Erebî hene, ê Kurdî hene. Tu çi zimanî hez dikî bixwîn. Yani Baş e birêz Nûredîn, ya balkêş ya balkêş ew e ku ev biryar bi tenê serê serê Kurdan tê bicîkirin. Yanî Mesîhî serbest û azad in, Ereb serbest û azad in li deverên Erebî bi tenê serê Kurdan û ev biryar têne sepandin. Çawa tê tê şirovekirin? Ji xwe armanc ew e. Yekem yanî ev nifşê niha bê mejî bê şuştin wek ku ew dixwazin van zaroka ne terbiya dê û bav rabe, terbiyak hizbî bidênê. Ev hizbanê çi Yanî hizbek eskerî ye. Timî dengê tivingê ji dengê mejî û ji dengê demokratiyê û ji dengê aqil û lojîkê bilindtir e û bihêztir e divê ew bimeşe. Ê ji bo wilo divê ji vana zaroktî di terbiye bikin, perwerde bikin li gor xwe. Duwem ji hevxistina civakê û veya tiştekî gelekî metirsîdar e. Niha em em dikevin qirka hevdû de. Wê layengirê wan bê bi min têkevin qirka min de û ez ê jî bi wan re têkevim. Îja em nema behsa siyasetê dikin. Îja em nema behsa ewlehiya niştîmanî dikin. Xelkê Xelkê bi tiştekî din e te wê ana te ji vê krîzê derxin wê te têxin yeka din de. Yanî bi rastî em nema zanin yanî. Bi eşkereyî dijminatiya te dike. Hîn krîza karebê xelas nebûye ji te re avê derxe. Avê xelas nebûye ji te re çayê û şekir nemayî. Çayê û şekir zabitî wê ji te re bê va îja Tirkî wê êrîşî me bike. Em Tirkî Amerîka bê wê bixe bisekin 29 kîlometr 30 kîlometr em ê têkevin navberiyê de wê ew mesele kem bibe îja bê mesela xwendinê. Ji ber ev mesela xwendinê ne ji îro de ye. Ev her fetrakê wê carî tiştekî lê zêde bike tarîkê pê ve dike wek mesela rovîne çû xwe lê jî heşikek xwe vekir. Ê me ji me re çi lazim? Niha em dibînin ev xwendina hanê ev piçka gimabû ji bo xelkê. Beriya ku behsa ka divê çi were kirin birêz Nûrdîn. Ji bilî yanî li deverên erebî û em bêjin pêkhateyên mesîhî ev biryar nehatiye bicîkirin. Tu dibînî ku berpirsên PYD jî piraniya wan zarokên xwe şandine dibistanên rejîmê. Ji ber ku wek ku te niha amaje pê kiriye ku ev bawername ne danpêdankirî ne, îtîraf pê nehatiye kirin. Ev durûtî, ev tenaquda ku Tu tu li ser xelkekê disepînî û tu bi xwe jî kurê xwe dişînî, tu dibêjî wela divê têkefe zanîngehekê û pêşeroja wî ronî be. Çawa tê? Bawer bik ev e di bala min dibêjim bes hengî hatî gotin me negotî yanî bawer bik bi qasî gi ew cemaetê xwediyê vê biryarê û layengirê wê û piştevanê vê biryarê dikin ew bi xwe zarok lê dizîfirin û zarokê xwe naşîn wir. Aslan ew ê gi bi van riman ew ê gi desthilat û berî hene Aslan zarokê xwe giş li kursana Rojava nehiştine, derxistine ji derve Ewropa. Yanî ev ê gimanin giş xelkê feqîr û basît in û ê piraniya wan baskê din in ji milet. Yanî ew ê dibînin ne di bin siya PKK di xwe dibînin. Ewana xwe dibînin di bin siya projeyê netewayî de yanî belkî alîgirê ENKS'ê ne alîgirê xeta Barzaniyê tên. Evana pirê wan ew mane di wî hindirî de. Ji bo bi zanebûn şerê wan tê kirin. Ev ê gîja mane wek serkirdên pkk wek ev ê gi di cê dest destê wan dirêj û karin ji xwe re bikin perê wan aboriya wan baştir e. Ewanan ê gîja zarokê xwe dişînin van medreseyê hikûmî ji ber gi ew zanin ti zanistek ti miyerek miyarekî zanistî em bêjin terbewî yanî tê di tune di menahicê wan de ji xeyrî gi bawerî pê nayê gîş propaganda reş e. Ez ê bînim ji te re tişkî din bêjim. Temam heger heger miletê me heyatê bes bi xîret ser zimanê xwe û hebûna xwe. Yanî çi qêsî şerê navê kurdî dihat kirin, xelkê navê kurdî zarokê xwe dikirin. Nimûnakî biçûk, keçikek li Amûdê li cem me hebû, belkî temenê niha 40 salî, ji berî 40 salî de ev mesele, hikûmeta Sûrî navê kiribû Pakistan di hewiyê de. Çima navê kiribû Pakistan? Ji ber bavê wê nav lê kiribû Kurdistan û nifûsê û emnê Sûrî muxaberata qebûl nedikir navê Kurdistan bi di hewiyê de. Çi qêsî zor û zextî lê kiribû li bavê gi navê biguherin bikin navekî din, jêr gotibû tu navê vê keçikê nake Kurdistan ya tê biguhere yan qîma me nayê. Bes ez ji bo birayê xwe zelal bavê got ez navê naguherim wan jî got em ê bikin Pakistan. Got bik Pakistan. Bila navê Pakistan ji bo ku her ciyekî xelk wê bêjin ev çi nav e em ê bêjin navê Kurdistan bû hikûmeta Baş encamên vê biryarê wê çi bin? Ez dixwazim bênim ser vêna. Bes êm ez dixwazim vê xeleka bi dûn eva didwa bikemilîm. Bi xîreta zimanê kurdî li cem miletê me ev qasî ziman hat parastin. Heger nirxekî zanistî tê heba di van menahica de ne mesela propaganda reş ba ne mesela edecê ba tevgê îtîrafa Sûrî pê tune, tevgên UNESCO, tevgê aliyên peywendîdar zima baweriyê bi van rêbaza naynin ê dibistan û xwendegehê PKK û PYD dîsa ji wî xelkê biçûwa gava gi zanist tê de hebaya. Gava gi bi rastî tiştekî projeyekî ilmî ba, zanistî ba, lojîkî ba. Bes ji ber gi ev tiştê tune xelk mecbûr in bên zarokê xwe biparêzin ji vê propaganda reş û û ji windabûna pêşerojê ji wan zarokan. Ji ber wê îja ev înîkasatê wê çilo bibin? Niha wê xelkek mezin gelek wê cibarî û xwe bigihînin xwendingehê rejîmê. Yanî bala xwe bidê me çi qeysî şer kir bo xwendingehê rejîmê nemîne me yê kurdî bînin. Ana ew xelkê gi bûbûn pêşmerge berî 20 sala şoreş dikirin û 2004 û xwepêşandan me dikir bona zimanê kurdî bibi fermî û xwendin bi zimanê kurdî bi. Nefsa vana ana em ê bêjin bela zimanekî elmî bi, bela zimanekî mu'teref bi, heger tirkî bi, farisî bi, rûsî bi, almanî bi, bes şehda van zaroka bi. Ji ber esasê xwendinê çî gelî ev ala. Esasê xwendinê, proseya xwendinê, nazarî, tiyora xwendinê çi ye? Ev zarokana tu wan 12 sala. Xelk bi teab û bi mesrûf û bi keda xwe van zarokên xwe dişînin xwendingehê, sarmê û germê dibînin ji bo bixwînin, sehirin heya bielimin. Piştî wê çar pênc sala wê herin zanîngehê ji bo dawî bê ji xwe re bi vê bawernameya xwe karekê û xebatekê bike. Ma xê hema ji xwe re kûranî derin xelk ne wilo ye. Îca gava gite ev ev bawernameya gi 12 sala xwendingeh û çar pênc sala jî zanîngeh dawiya dawî wê bê ji xwe re dîwar xîne nabe tiştek. Xelkê ji me re got çima hûn dirin ji derve dixwînin şehda we qebûl nabe li Sûrî. Nefsa vana îro hatin vî tiştî li cem me çê dikin. Yani hûn hûn wek tiştekî rexneyê xwe dikin. Gelek spas ji bo birêz Nureddîn Osman rojnamevanê Kurd. Spas ku tu mêvanê me bû. Spas.